Navê min Saliha Toktaş, xelkê Mûşê min, 20 salî min. Dem partiya a jina û a ciwana ye. Ez jî jinim ciwanim. Malbata me destek da me, lê qarara me bû. Dewam biliyem bi hevranim, gava evê me de giş divim mesela. Ew tere cî xwe, ez dêm cî xwe. Şunları da alayım. Bunlar hazır. Navê min Sabiha Toktaş, ez xelkê Mûş Gimgimê min. Partiya me a jina û a ciwana ye. Ez jî jinim ciwanim. Ji ber wî ez dixwazim kî di partiya xwe da cî bigirim. Malbata min jî destek didin me. Em terin ku derê jî ji me re pir kêfxweş dibin. Ji ber wî kî em jî pir kêfxweş dibin. AKP'nin çizdiği bir milliyetçi ulusal Bursa'ydı. Zaten eş başkanmış. Armanca me em jina ji malderînin jiyana sosyal û aborî da cih bidin. Em ji bona gelê xwe, ji bona zimanê xwe, ji bona jina, bona ciwana em ê devam bikin. Emrê min 20 salî ye, min ji wî berê tir ez neketibûm nav partiyê. Ez dixwazim kî ji 20 salê xwe wedatir jî ez dî nav partiyê da cî bigirim. Ez dixwazim kî ji bo ciwana, ji bo jina ez bibim deng. Dixwazim kî jin jî werin têkevin nava partiyê bi me re bimeşin. Redley.